Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê li Parlamentoya Tirkiyê biryara 10 û 11 vê mehê careke din bicive. Lê beriya civînê gotinên Dewlet Bahçelî ku di derbarê HSDê de dibêje, divê her kes bizane ku dê bi îradeya hevpar ya Enqere û Şamê midaxeleyeke leşkerî neçar bibe di rojevê de ne. Parlamenterekî CHP jî ku heman demê endamê komîsyonê ye bersiva Dewlet Bahçelî da û got, Bila kes li bendê nebe ku Kurd îradeya xwe radestî Şamê bikin. Hiçbir şeyin olmadığı bir yerde Kürtlerin Li cihekî ku çi sîstem û desthilat tê de nîne, ji Kurdan tê xwestin ku xwe radestî hêzekê bikin ku wê hêzê li dijî Kurdan û xelkê din yê Sûriyê komkujî encam dane. Dixwazin Kurd xwe radestî wan bikin. Eger her kesî xetên sor hebin, Kurdan jî xetên sor hene. Xetên sor yên Kurdan parastina rûmetê, gel, namûs û welatê wan e. Kendi onurlarını, kendi haklarını, kendi namuslarını, kendi coğrafyalarını korumaktır. Gotinên Dewlet Bahçelî yên di derbarê HSDê de û bi giştî mijara Rojavayê Kurdistan û Sûriyê weke xala herî metirsîdar tên dîtin li ser proseya aştiyê. Beşek nivîskar û rewşenbîr jî bang li hikûmeta Tirkiyeyê dikin ku pêşiyê li provokasyonan bigire û prose jî berdewam be. Bir operasyon ihtimali mümkündür, vardır. Egera operasyonekê her dem heye. Lê em qet naxwazin tiştekî wisa bê kirin. Em qebûl nakin ku Tirkiye ewqasî destwerdanê di karûbarên navxweyî yên Sûriyê de bike û rê li pêşiya lihevhatina pêkhateyên Sûriyê bigire. Uzlaşmalarını engellemesi kabul edilebilir bir şey değildir. Di gotûbêjên Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê û bi giştî di proseya aştî û çareseriyê de xala herî nakok ku hikûmeta Tirkiyê jî ji bo xwe weke xeta sor dibîne, mijara hebûna HSD û YPG'ê ye li Rojavayê Kurdistanê. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.